Li cihek hebûye hewa ev nimayişa tê de bijîn ev şanoya tê de nimayiş kirîn ku hewa got bît pir bînertirîn bû yan jî baştirîn şêwe pêşwazî lê hat bîte kirin. Hema her ji mêja were Silêmanî û ew rexê Çemçemal û hema ew nawende yanî ji mêja were berniyasa bînerekê museqefê hey, xelkekê seqafetê hey xaseten Çemçemal seqafeteka baş a li wêrê hey, mirovêt mezin ji wêrê derketîne. Vêca bi hukmê ku Silêmanî û Çemçemal di navbeyna we de mesafeya kurt e bo hatin û çûnê, ew seqafeta şanoyî ewa li Silêmaniyê hey, întîbaa xwe ya hêlatiye ser Çemçemal jî. Vêca li Çemçemal min mulaheze kir ku ji her cihekî dî pitir tefaula hey, welew li Bexda jî tefauleka geleka pêz bû û wextê şano bi dimayîk hatî li Bexda teqrîben ez hizir dikim bû mayê şeş deqa bîner rabûye ji pêya ve û bes destê diqutay. Bes li Çemçemal tefaula wê zêdetir bû ji ber hindê ku ew babetê ev şanoya terh diket heman mişkîle ne ew ê ku evro Çemçemal tê de dicît ew jî azadiya hizirî ye. Pitir xelk xwe tê de dibînît. Pitir xelk jî xwe tê de dibînît meşakilêt azadiyê, meşakilêt fikrî, mirov ça bişêt xudan helwîst bît û babetê şanoyê bi xwe behsî helwîstê mirovî di jiyana nûke de diketin. Ka mirov nûke heke bê helwîst bît çawa dişêt bijît, çawa dişêt bibe ez. Di wextekê de ke ez diçim helwîstê xwe yê dirist derêxim yan kesekî dîtir, jêr destekî dîtir yan ew ew vica ew rexnekirina wê ew bû ku yanî karekterê Bozo ew ê li benda Godoy de karekterê zordar dibîte karekterê bindest û li wê bindestiya xwe çawa muhawele dikit mewqifê xwe diyar ket wextekê de ku ew dibîte muznibit mesailêt nebûna jiyanê mirov tête kuştin mirov tête sotin mirov Gelek mesailêt însanî mirov tê destdirêjî li ser mirovî tête kirin. Di van mesaila de hemî erê mewqifê qurtalkerî çi tişt e? Ew ê ku Godo e wextê me navê Godoyî Bozo danayî û me bê kuştî û me biriyet alemeka dî Anku kesek bû bi du kesayet ya rabûbû A tecrîdkirina tecrîdkirina kesayetiyê bû. Xwe fenê tecrîdî ev e ke silatê tu yê reîsî. Sîmatê tu ew e mirov bi şiûrî digehîtê. Ne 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 fikrê an bi ru'yê, şiûr berî her tiştî ye. Wextê mirov şiûr pê bike. Heta hestê gehandinê jî gelek muhim e. Ew muhim e di vî şûrî de. Çimku tewerê wê serekî şiûr e, mirov ça bişê şiûr mewqifê beramberî xwe bike. Were ji ber hindê ev ew rengvedana wê li çend çemal xelkî hest pê kir, hest bi wê azadiyê kir, hest bi wan wê nebûna azadiyê, hest bi nebûna raya giştî kir. Lewma xwe tê de dîtin û li dimayiyê jî destqutanê te û tefaulê te wan a. Tê de gelek hêz bûn. Gelek baş. Destê te.